Em serî de hemû çalakvanên ji bo Rêber Apo dayîn destpêkirin, serî de li herêmên parastinê yên medya, li zîndanan, her çar parçeyên Kurdistanê, Ewropa, em silav dikîn, serkeftinê ji wan re dixwazîn. Wek tê zanîn Rêbertiya me di bin esaret û tecrîtek giran de ye. Li ser Rêbertiya me alî psîkolojîk de êrişên pir tund hene. Tabî emelên wan cudayn. Pîlan projeyên wan yên qirêj em dizanîn. Dixwastin dengê Rêbertiya me qut bikin, Rêbertiya me ji gelan qut bikin. Kaos krîzek peyda bikin, navbera gelan de xwîn biherike. Berxwedana Rêber Apo nav çar dîwaran de ev komploya wan vale derêxist. Ramî van êrişên tund, felsefe û paradîgmaya Rêber Apo, Şîlya Angola heta Japonya, Heya Kanada, heya Awustralya, heya Afrîka. Li her çar alîn cîhanê belav bû. Rêber Apo bû ronahî û hêviya gelan. Tabî bi wê ve girêdayî dîsa taybet Pakrewanên li dora Rêber Apo xwe kirîn helekek ji agir û berxwedana gelê Kurd, piştgiriya wan, komplo, mirov dikare bêjitin vala derê xistîn. Rêber Apo îrada Kurdan hemû ye. Ev pirsgirêka heyî ancak Rêber Apo dikare çareser bikitin. Muhatabî vê pirsgirêkê Rêber Apo pkk ye. Ji dervê we ên ENKS û nizanim Hîzbullah û Hudapar û nizanim Mola Borzanî û vese ew ne muhatabî wan tiştan. Bila wan tiştan negerin, bi wan ti çareserî çözüm çênabitin. Ya esasî ew e ev tecrîd li ser Rêbertî rabitin, ew îmkan ji Rêbertî re bê afirandin, ev pirsgirêk hem di Kurdistanê de hem di Rojhilata Navîn de wê bêtin çareserkirin, ev xwînê wê bisekinitin. Erk û berpirsyarîn me wek wargeh, wek Kurdî welatparêz hemû Em berxwedane pêş bêxîn, tekoşîne pêş bêxîn. Wezîfa me erkî me ev e. Wê binê em bonî hemû Kurdî welatparêz dikîn. Her kes bila sekna xwe li erkî xwe, berpirsyariyên xwe xweyî derbikevitin. Wê çerçevê de em dibêjî wek Wargeha Şehîd Rostem Cûdî Tevî berpirsyartiyên xwe ên me yê li hemberî Rêbertiya me he qasî ji me tê em pêk tênîn. Ev çalakîn wiha wê berdewam bike heta ji me bêtin em ê bidîn berdewamkirin. Li ser vê esase em dibêjîn bê serok jiyan nabe, bijît, bijît, bijît Rêber Apo. Bijît Serok Apo! Bijît Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe!